یک ji çîrokên naxejên yên malbateke êzidî ya fermana sala 2014 ku 82 kes ji malbata Sarê li gundê Hemedan li dema hewl dan xwarizgar kin bûna qurbaniyên destpêxirawa tîroristiya Daişê. Li Xwedê em çûn ser rêya Aqinê dor heştî em zû mirovê xwe heştî nefer bûn. Mêriş me qut kirin û em qîç û jin em birine Mûsil. Neh roja qîjî li bame bûn il Mûsil jê paş ew jî me qut kirin û hebekê di me nedî ne pêşma mêre hat û ne pêşma qîça hat. Eş Mûsil em birine a Tilehfer. Eş Tilehfer em birine Qizilqeyo. Li Xwedê ew her heştû nefer ew ê hinekiş me qut kirîn ew ê dî emayîn me ji xwe re baz da Xwedê em xelas kirin. Xwedê tenha ne pêşma qîça ye ne pêşma mêre ye em nizanin li seqin li mirîne. Me heçî gava roja vê roja ev sêyî meha heşt dibî dîm zilama fermana û dîm wê rojê dibî girtîne. Borîna 11 sala bi dilekî şikestî ji çavarêkirinê û bi çavên tijî rondik. Hîna jî ew bêhîvî nebûyne ji vegera ezîzên xwe. Xwedê me tehva her pênca bihînî ed windana pêşmeka wan nîne. Em nizanin ne saxê ne mirîne. Xwedî carî niha rojekê cewabeka xêrî eş me re hat bayî. Ev her pêncên me ne û esabê heftihî heştihî ji xwe û mirovên me jî ew jî mane ew jî ferqî nîne ew jî kurmam û qîçmamên. Ji sercemê 82 kesên ji bal Daeş ve hatîne girtin û revandin ji yek malbatê. 6 ji wan bi rêyên cuda hatîne rizgarkirin û çarenivîseyên din neyê diyar e. Edla Bekir Rûdaw, Şingal.